Şandeyê Amerîka ji bo Sûriyê ragihand ku ew dizanin peywendî navbera YPG û pkk de heye û ev çend cihê nakokiyê ye navbera Amerîka û Tirkiye de. Di hevdîtinekê de li gel malpera Hurriyet ya Tirkî şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey got ku nakokiya Amerîka bi Tirkiyê re têkeliya Amerîka bi PYD re ye û got ku Amerîka wê bi Tirkiyê re navçeya aram li ser sînorê Tirkiyê ava bike. Jeffrey serbar kir ku ew dizanin peywendî navbera pkk û baskê xwe yê YPK de heye. Pêwîste ev nakokî navbera Amerîka û Tirkiye de were çareserkirin. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê eşkere jî kir ku çareserkirina krîza Sûriyê bi tenê di rêya çareseriya siyasî ve tê çareserkirin. Li gorî ku James Jeffrey dibêje Amerîka bi Tirkiye re avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê di gotûbêjiyan de ye. Da zanîn ku armancên Amerîka û Tirkiye ji avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê ji hev cuda ne. Weke ku şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê eşkere kiriye, Amerîka ji bo rêgirîkirinê li vegera DAIŞ'ê dixwaze navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê ava bike û Tirkiye ji bo dûrkirina YPK li ser sinûrên xwe dixwaze navçeya aram ava bike. Jeffrey da zanîn ku Amerîka ji êrîşên rejêma Sûriyê yên li ser gundewarê Idlibê û Hemayê têne encamdan dilgiran e. Ji ber êrîşên rejêma Esed li Idlibê wê bibine sedema peydabûna pêleke penaberiyê û karesata mirovî. Di dawî de Jeffrey got lêkolîn derbarê bikaranîna çekên kîmawî ji aliyê rejêma Esed ve li dijî xelkê sivîl berdewam in û Eger rejêma Esed çekê kîmyewî li dijî sivîlan bikar anîbin, Amerîka wê bi tundî bersivê bide.